رژیما اسد کۆمبۆنێک ji bo hoz û êlan li nava bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li dijî her hebûneke biyanî li Sûriyê li dar xist. Duh pênşemê, rejîma Esed kۆmbonek ji bo serok hoz û êlên alîgirên xwe li nava bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Têde, banga vegera rejîmê ji bo hemû navçeyên parêzgeha Hesekê û Sûriyê hate kirin. Her wiha, serokên wan hoz û êlan piştevaniya xwe ji artêşa rejîmê û serokê rejîmê Beşar el-Esed re anîn ziman. û her hebûneke biyanî li Sûriyê şermezar kirin û nerazîbûna xwe ji gefên Tirkiyê bo derbasbûna Sûriyê nîşan dan. Roja duşemba borî jî, rejîmê çalakiyeke berfireh ji bo mamosta û rewşenbîrên xwe li bajarê Qamişlo li dar xist. Têde, beşdarboyan daxuyaniyek bilav kirin piştevaniya xwe ji bo artêşa rejîmê û banga vegera rejîmê bo hemî navçeyên parêzgeha Hesekê kirin. Ev di demekî de tê ku çekdarên YPG-yên bi ser peyedê ve bangeke fermî li rejîmê kirine ku vegerin bajarê Minbic û gundewarên wê bi bihaneya rêgirî li ber derbasbûn û gefên Tirkiyê. Wezareta Berevaniyê ya rejîma Esed li ser malpera xwe ya fermî bilav kiribû ku wekû bicîkirin ji rêkeftina navbera wê û çekdarên YPG-yên bi ser peyedê ve ji bo vegerandina jiyana normal li navçeyên Sûrî ku ew rêkeftin ji yekê çileya 2019 ve dest pê dike, karwaneke çekdarên YPG wê ji bajarê Minbic berev Rojhilatê Cemê Feratê ve vekşin.